Ji destpêka ku rejîma Esed desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê radestî PYD'ê kiriye û PYD dest bi encamdana binpêkirinan li dijî tevahiya çîn û twîjên Rojavayê Kurdistanê yên Kurd kir, di serî de dest bi binpêkirinan li dijî ragihankar û medyakarên Kurd kir. Ew jî di demê ku bi dehan medyakarên rejîma Esed li navçeyên Rojavayê Kurdistanê bi serbestî karê ragihandinê dikin. RK, binpêkirinên PYD'ê li dijî medyakarên Kurd belge kirine. Roja 19 heyva 11 2012an Çekdarên PYD ragihankar Hozan Ebdulhelîm Ebû Zêd li serê Kaniyê teror kir. Roja 18 heyva çaran 2014an çekdarên PYD Pêşewa Behlewî peyamnêrê Kenala Rûdaw û Rod İbrahîm peyamnêrê Kenala Orient desteser kirin û ew ji Rojavayê Kurdistanê derxistin ango nefî kirin. Roja 26 heyva 12 2015an çekdarên PYD Ferîdon Quço peyamnêrê Yekîtî Mîdya li Amûdê binçav kirin. Roja 22 heyva 12 2015an çekdarên PYD Amir Murad rêveberê beşê nivîsîn ango tehrîra îzgeha Hêvî FM li Qamişlo binçav kirin. Roja çarê heyva yekê 2016an li bajarê Dirbêsiyê Cengîn Elîko peyamnêrê Yekîtî Mîdya rastî lêdan û eşkenceyê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hat. Roja 16 heyva siyan 2016an Esayîşa PYD Mesûd Îsa Hemdî peyamnêrê malpera Yekîtî Mîdya ji mala wî li gundê Xeznamezin ya bi ser Tirbe Spiyê vegirtin. Roja 11 heyva çaran 2016an li bajarê Dêrikê Ronî Mihemed Bikçî peyamnêrê malpera Yekîtî Mîdya ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hate binçavkirin û rastî eşkenceyê hat. Roja 27 heyva çaran 2016an Çekdarên rûnixumandiyên bi ser PYD'ê ve rêveberê kargerî yê Radyoya Arta FM Mihemed Sefqan bo dema yek saetê revandin û gefa şewitandina avahiya Radyo Arta lê xwarin. Azad Cemkarî peyamnêrê Rûdaw li devera Girkêlegê û Dêrikê beriya du salan ji aliyê çekdarên PYD'ê ve hate girtin. Roja 21 heyva pêncan 2016an çekdarên rûnixumandî yên bi ser PYD'ê ve peyamnêrê Radyo Welat FM û Husên Mehmûd Sîno berpirsyarê Kovara Welat li bajarê Dirbêsiyê binçav kirin. Ji roja 11 heta 15 heyva heştan 2018an Esayîşa PYD her yek ji Qadir Egîd sernivîserê rojnameya Bûyer, Dilovan Çeto peyamnêrê Kenala Kurdistan 24, Hozan Xuşo wênegirê Kenala Esmaniya Kurdistan 24, Rewan Egîd wênegirê Malpera Adarê Press û Radyoya Wen FM û Cûdî Çiya wênegirê Radyoya Welat FM dema ku romala merasîma bi xakispartina şehîdekî leşkerê roj li bajarê Qamişlo romal dikirin, girtin. Roja 15 heyva heştan 2016an Esayîşa PYD Pîroz Brîk sernivîserê Kovara Şar xistine zindana tekane de û alavên kovarê desteser kirin, ew jî dema ku li bajarê Dêrikê romala xwe nîşandaneke li dijî PYD'ê dikir. Roja 15 heyva heştan 2016an Esayîşa PYD peyamnêrê Yekîtî Mîdya Alan Selîm Ehmed li bajarê Qamişlo binçav kirin. Roja 16 heyva heştan 2016an Esayîşa PYD Berzan Şêx Mûs rojnamevan di malpera Yekîtî Mîdya girtin. Roja 18 heyva nehan 2016an Çekdarên PYD peyamnêrê Kenala Ark İsmaîl Elî li bajarê Dêrikê girtin û amêrên taybet bi karê peyamnêriyê desteser kirin. Roja 22 heyva nehan 2016an çekdarên PYD rêgirî li Rengîn Şer û peyamnêra Rûdaw kirin û nehiştin ew derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe. Roja 22 heyva 11 2016an peyamnêrê Radyoya Welat FM Serdar Darî rastî eşkenceyê li ser destê çekdarên rûnixumandiyên bi ser PYD'ê ve hat û roja paştir li nêzîkî gundê El Xemail ku 20 kîlometreyan ji bajarê Hesekê dûr e hate dîtin. Roja 13 heyva pêncan 2017an çekdarên PYD Berzan Husên peyamnêrê Arkê li bajarê Girkêlegê binçav kirin. Roja 22 heyva dehan 2018an çekdarên PYD Ehmed Sofî peyamnêrê Ark TV li Dêrikê girtin.